Lê temaşevanê hêja dibe erkê hikûmeta Mihemed Şîa Sûdanî ji erkên bara pitirên hikûmetê derbasbûyî dijwartir, girantir, astengtir be. Ji ber ku ev hikûmete bêguman der encamê pêtirî salekê hilbijartinên berwext û guftûgoyeke zor û evraz û nişîviyên zor û ev hikûmete demekê ji dayî bûye ku prosesa siyasî ya Iraqê gelek jan dîtine, gelek bi azar û bi zehmet ji dayî bûye ji xwe hêjta ji dayîk nebûye, hêjta maye ev dete parlemanî. Em bizanbîn proses bi giştî çawa ye. Doktor Ehmed El Îsawî, Endamê Desteya Giştî ya Baskê Hikmeya Nîştîmanî bi rêya Skype'ê li Bexda digel me ye. Doktor, dema te baş be. Êdî prosesa siyasî bi taybetî pêkînana hikûmeta Mihemed Şîa Sûdanî tu çawa vê prosesê dibînî gelo fiilen wê hikûmetek bê dastê daxwaz û xwastekên cadê de be bikaribe bi awayekî tendurist êdî îdara welat bike? Destpêkê de ji spasiya we dikim. Silav ji we re ji temaşevanên Kurdistan 24 re. Îro pêkanîna hikûmetê roj bi roj baş birêve diçe. Ez dikarim bêjim hemû alî rêkeftin li ser pişkên wezaretan wê nûneratiya hemû hemû aliyên siyasî hebe. Ev wezîr ev wezîr jî wê gelekî pîşiyane bêne hilbijartin bi rastî. Ez dikarim bêjim wê erkê hikûmeta bê ew e rûbirûbûna gendeliyê û Iraq ji vê rewşa ku niha tê de derbas dibe rizgar bike, di ciwa piştevaniya ciwanan bike bi rastî. Ev hemû jî erk in li ser milê hikûmeta Mihemed Şîa Sûdanî piştî civîna piştî civîna roja şemiyê piştî ku erkê xwe bi awayekî fermî werbigire bi rastî wê Mihemed Şîa Sûdanî wê li ser Li ser vê yekê raweste wê di roja civîna roja şemiyê de tenê 17 wê deng li ser 17 wezîra wezaretan bê danî bi rastî ew ê din jî bimîne ji bo civînên bê yên encûmena wezî encûmena nûneran. Belê helbet li piştî prosesa Azadîya Iraqê li 2003 an şûnda dibe eve heştem kabîna hikûmetê be li Iraqê bête teşkîlkirin. Lê dibe ev kabîne verêje kabînên din jî be ku tu ji kabînên din Nekariye bi awayekî bingehîn pirsgirêkan çareser bike. Çaverêyeke zor li vê kabînê tête kirin. Bi dînate gel û aliyên siyasî ku her heman aliyên siyasî yên beriya niha ne ku berdewam hikûmet pêkînane, niha îradeyeke wan yan hêz heye ku serbora werbigirin hikûmeteke kara pêk bînin? Min ji te re got ku ev hikûmet bi rastî wê wê ne wek hikûmetên din be. Yekser wê destê xwe deyne ser pirsên gendeliyê bi rastî. Wê ev hikûmet karekî baş ji bo rûbirûbûna gendeliyê bike li Iraqê bi rastî. Wê nehêle ku gendelî çêbibe, gendelî nahêle. Ez dibêjim Mihemed Şîa Sûdanî wê vê yekê bike. Ya duwem jî ew e ciwan in bi rastî. Divê piştevaniya ciwanan, xortan bê kirin. Û ev yek jî Mihemed Şîa Sûdanî wê destê xwe deyne li ser vêya, wê hejariyê jî nehêle û destê xwe li ser vê vê pirsê jî gelekî bike. Eger serkeft Mihemed Şîa Sûdanî di pirsa rûbirûbûna gendeliyê de bi rastî û çend pirsên din bi rastî wê Mihemed Şîa Sûdanî wê carê hikûmeta wî wê pêş wê hikûmeta wî ser bikeve bi rastî. Divê ji destekî Bi destekî giran li gendel li gendel û gendelkaran bixe Mihemed Şiya Sûdanî. Hikûmeta hikûmeta Mihemed Şiya Sûdanî li ser du riyan e. Yan jî wê bi ser keve yan jî bi ser nakeve. Kengî bi ser keve dema min got û rûbirûbûna gendeliyê bike. Wê kengî ev hikûmet ne wek hikûmetên berê be dema ku rûbirûbûna gendeliyê bike yan jî piştevanî piştevaniya wî ji aliyê kutleyên siyasî de hebe. Doktor, tu zanî li Iraqê bi tenê pirsgirêk gendalî nîye, çanda gendalî pirsgirêkekî gelekî metirsîdar e, mijara destêwerdana aliyên siyasî di nava hikûmetê de heye, mijara destêwerdanên welatên herêmî heye, mijara komeke grûpên çekdar heye ku gelek caran pirsgirêkên cidî bo hikûmetê çêdikin, komeke pirsgirêkên din hene. Kewate di vî çarçovî de ji bilî gendaliyê gelo dê hikûmet şêd ser van hemû astengiyan zal bît, hikûmetek bît ku li gorî destûrî û yasayên berkar karên xwe birêve bibet? Belê, bêguman îro heger hikûmet rûbirûbûna gendeliyê bike bi rastî ez dikarim bêjim ne gendelî tenê teror jî wê dema ku ev hikûmet li gel welatên cîran û li gel civaka navdewletî pêwendiyên wê baş bi hebe di navbera civata wezîran û civata nûneran de pêwendiyên baş hebe li gel aliyên siyasî jî pêwendiyên baş hebe Wê demê wê ev hikûmet ser bikeve bi rastî hene rast e ez dikarim bêjim pirsgirêkên navxwe hene ji sala 2006an heya niha li gel Herêma Kurdistanê li gel Sunneyan li gel Şîan bi xwe jî yanî bi rastî lê weko Mihemed Şîa Sûdanî got wê ev hikûmet hikûmeteke nehiştina pirsgirêkan be bi rastî wê li gel hikûmeta Herêma Kurdistanê wan pirsgirêkan nehêle ez di wê bawerê dê me bi rastî. Li gel aliyên Şîe jî wê van pirsgirêkan nehêle, li gel Sunnan jî. Heger ev hemû tişt bi rastî çareser kirin, wê ez dibêjim wê ev hikûmet wê ser bikeve. Heger heger pirsgirêkên navxwe çareser bike, li ji derve jî bi rastî wê hikûmeta Mihemed Şîa Sûdanî navek û nav û dengekî baş bistîne wê serkeve jî. Belê Doktor, serinca te bo bûyereke nû radikêşim ku li devera Germiyan bi sedema peqîna bombeke veda ya çekdarên DAIŞ'ê tê gotin ku di nava hêza pêşmerge şehîd hene, birîndar jî hene. Kewata valahiya emnî li deverên arîşe li ser deverên Kurdistanê heye. Ev valahiya çendîn caran hikûmeta Iraqê û herêmê rêkefne mîkanîzmê hatiye destnîşankirin lê bi awayekî konkrêtî ev rêkefne nehatike li ser erdê nehatike bicîkirin. Kewata bo rewşa emnî tehediyatên emnî Pêwîste çi bête kirin gelo? Ev ev bûyerên têne kirin ew e vedigere wê yekê nehemahengiya di navbera hikûmeta Herêma Kurdistanê û hikûmeta federalî ye bi rastî. Nabe nabe ev dever vala bimîne bi rastî. Divê bi hevbeşî bêne birêvebirin ev darinî. Divê artêşa Iraqê û Pêşmerge asta hemahengiya di navbera xwe de zêde bikin bi rastî. Dema ku dema ku hikûmeteke bihêz hebe ku perleman piştevaniyê wê bike, wê demê ev yek hemû rû nadin bi rastî. Ev bûyerên wisa rû nadin. Divê vê sibehê min me ev min min dît ku dost Xurmato bê çi çêbûye û niha jî te behsa wê yekê kir. Heger Rijdbûn li cem me hebe, hêza me hebe û destêwerdanên derekî jî nebin di nava karûbarên Iraqê de, ev bûyerên bi vî rengî rû nadin bi rastî. Divê siyaseteke nû em nexşe bikin bi rastî, hemahengiyeke zêde di navbera Herêma Kurdistanê û navendê Hikûmeta Federal jî bê kirin li ser hemû astan. Dema ku hemahengiyê hebe, ev bûyer û ev pirsgirêk jî rû nadin bi rastî. Pirsgirêka sereke jî ew e ku hemahengî di navbera artêşa Iraqê û hêzên pêşmerge de nîne û wê demê jî valahiya ewlekariyê çêdibe. Belê, birêz Doktor Ehmed El Îsawî, endamê Desteya Giştî ya Baskê Hikmeya Nîştîmanî bi rêya Skypê li Bexda digel me bûyî. Gelek spas.